بكيف غير بدخلا لا ماما ليش لا بتفاعل نشر في لا لا بس انا بدي لا لا توصل لا Navê vî bavê kezeb şewat ku axî navê kezeba mirovan departîne baqir şeflek e. Rojek berê cenazeyê kurê xwe yê 13 salî Enes, îro jî cenazeyê kurê xwe yê 11 salî Ezîz ji çemê Silindê derdixe. لا بكيف غير رئيس لا Bav baqir şeflek bi sê kurê xwe re ji bo seyranê berê xwe dide ber çemê Silindê ku li ser motkaya Bilîsê ye. Du zarokên wî bi avê ve diçin. Roja yekemîn cenazeyê kurê xwe yê 13 salî ji çem derdixe. Roja duyemîn jî digihêje cenazeyê Ezîzê derdilê xwe. نبيم ابو نبيم شبك انا كار موجود قرينا بتي سي حبونا بابي وان بوان رابو حبك دربات كر موين وقول خبز هنا اتي ودربات كر شو نبي ابي او دا بي شونو حتى فتلي ابو هل درجو ما حبا دو دي حبا جي ايرو ما توزا دي یک جفرا دران ایرو ما اینجا حالا خواری دران Kesên ku bihîstin li gundê Silindê du bira di avê de fetisîne berê xwedan berçem. Hemû bi hev re seferber bûn. Ev ava boş bi zar û bi mezintî nanêre. Ava boş herkes dibe, piçûk dibe, mezin dibe. Öncelik meriv gelek önlem helde. Ku önlem hel ne de sürekli insan rızkı da. Li gundê Silindê beriya 10 salan jî mextarê gund di çemê Silindê de fetisî bû. Çem û rûbar kanî her derê ku av lê ye jiyan lê zindî ye. Lê eger bê tedbîr zarok qesta avên boş bikin dikare ev av bibe sedema ji destdana jiyana wan jî. Maşallah dekak, rûdaw, motka.